Piştî ku hate belavkirin, Îsraîl gehiştiye wê baweriyê ku Sûriya carek din weke caran navegere. Sîstema federalî û konfederalî li Sûriyê wê cihgir bibe. Lubnan jî wê weke Sûriyê lê bê. Dema ku serokê rejîma Sûriyê Beşar Esed heftiya borî û beriya ku Lotka Soçî bê lidarxistin, seredana Rûsyayê kir. Di rêya Vladimir Putin serokê Rûsyayê nameyek arastî Benyamin Netanyahu serokwezîrên Îsraîlê kir. Rojnameya El Cerîda ya Kuwêtê belav kir ku Beşar El Esed serokê rejîma Sûriyê di nameya xwe de ku ji Benyamin Netanyahu serokwezîrên Îsraîlê re şandî tê de gotiye ku rejîma Sûriyê amade ye çek li Colanê nehêle û nêzîkî 40 kîlometreyan ji hêla temas dûr keve. Her wiha rejîma Sûriyê amade ye ku otonomiyekî bide Kurdan û Durziyan. Ew jî ku Îsraîl lê razî bibe rejîma Esed li ser desthilatê bimîne. Ji aliyê xwe ve Kenala Îsraîlê ya do eşkere kir ku Îsraîl nameyek ji bo serokê rejîma Sûriyê şandiye. Tê de gotiye ku ew ê kevin bin metirsiyekî de heger rê bi Îranê bide ku hêzên xwe li Sûriyê cihgir bike. Lê gorî ku heman kenalê belav kir, Benyamîn Netanyahu serokwezîrên Îsraîlê name ji bo Beşar Esed serokê rejîma Sûriyê şandiye û tê de tekez kiriye ku eger Îran hêzên xwe li Sûriyê cihgir bike, ew çende wê bibe sedema guhartina helwêst û siyaseta Îsraîlê li hember Sûriyeya ji dema ku şer li Sûriyê dest pê kiriye. Wî demê rejîma Esed wê bikeve bin metirsiyê de. Tê zanîn ew nameya Îsraîlê ji bo serokê rejîma Sûriyê di demekî de tê ku Îran hewl dide bingeheka leşkerî li kenarên Sûriya li ser Deryaya Spî ava bike. Berî niha jî Îsraîl gotibû ku wê berdewam be li bombebarankirina bingehên dijminê xwe li Sûriyê.